Di kivanê de ji Diktor Serdar Şerîf Mûsa şarezayê siyaseta navdewletî ji Malmoya Swêdê dipirsim. Diktor Serdar gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bizanim bi taybetî guftûgoyên di navbera Joe Biden û herwiha Mustafa Kazimî li ser Iraqê bi giştî tu çawa dinirxînî? Zor spas bo Kurdistan 24 vê derfetê. Min berî ku biçim ser babetê peywendiya Iraqê û Amerîka jî her wisa danûstandinê îro Kazimî digel Joe Bidenî amaje bi du babetan bikim. Yekem gelek şirvekarên siyasî cîhanî heta Rojhilata Naverast berî şerê berî ku şerê navbera Ukrayna û Rûsya rû bidin Şiroveyên wisa digirin ku Rojhilata Naverast siyaseta derve ya Amerîka de êdî cihê bayexa xwe namînîtin hêdî hêdî Amerîka ji Rojhilata Naverast de derdikevin. Taybetî jî nisbet bi neteweya Kurdî di piştî peywendiya telefoniya Donald Trump û Erdoganê jî ku hêzên xwe ji Rojavayê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê vekêşadin metirsiyeke mezin dirust bî ku Êdî Rojhilata Naverast cihê bayaxê nabêntir bo Amerîka jî ber ku Amerîka pitir terkîzê ser başûrê Rojavayê yanî başûrê Rojhilatê Asya de girtin taybetî jî divêtin rêgiriyê li ber pêşveçûn û bihêzbîna dewleta Çîn li vê cografya cîhanî de bigirtin. Hewl dida vê dirê jî bi harîkariya komeka dewletan hewpeymanêka aborî, leşkerî û siyasî jî kê Dirust bikitin taybetî jî ku rola serekî navbeyna Astralya û Japonya û Korya de hebitin. Amerîka jî wekî dewleteke piştevan vê babetê de bibin. Xala girîng xala girîng di vê babetê de nuke ew e piştî şerê Ukrayna û Rûsya jî struktur yan binyatê siyaseta cîhanî hatiye guherîn û Amerîka jî rastî jî pêwîstiya wê pêndê heye ku êdî girîngiyeke meztir bide Rojhilata Naverast de. Siyaseta Biden digel siyaseta Trumpê jî du rawangehên ciyawaz di vê derê de hene. Eger Trump serdemê xwe de hewl dida ku Amerîkayeke bihêz dirust bikitin, xwe ji cîhanê vekêşitin, li tergê ser karûbarên Amerîka bikitin, îro ke Biden hatiye Rojhilata Naverast û cîhanê jî dibêjtin tûşî rexneyeke mezin jî bûye ku êdî girîngiyê bi Rojhilata Navîn de naditin. Yek ji xala mezin ku serdemê Trumpê de hate avetin ew bû ku rêkeftina sedê bi navê Rêkeftina Îbrahîm li gel welatên Erebî îmza kir ku asayîkirina peywendiyên Îsraîl û welatên Erebî bû ku îro kecik berhemê wê ye ku Biden îro ke li gel welatên Erebî kom dike. Doktor Serdar em dê paşî bêne nav vê mijarê lê gava Joe Biden dibêjîtin ew valahiya pêştir çêbûy em dîsa dubare nakeyn, em meydanê ne bo Rûsya ne jî bo Çînê kêm nakeyn. Neçolkirina meydanê bo van her du welatên henê tê wateya neçolkirinê bi heman awa ji bo Îranê jî bi taybet em bêjin Iraq. Xwe pirsa Iraqê noke pirsek zor zor ciyawaz e. Eger em wekî di formulek yan jî kê rêreweka bîrkariyê vê lêk bidin, Emrîka dizanitin em bo çi hate Rojhilata Navîn, Emrîka dizanitin ji ber çi ji nokel Rojhilata Navîn rast e. Derencamê wê ji Emrîka hez dikitin, dizanitin ku çi derencamek divêtin. Nisbet bi Iraqê, taybet bi Iraqê ew e ku nebûna seqamgîriya siyasî, nebûna hikûmetekê li Iraqê û nebûna jîngeheke siyasî ya durist xala serekî ye ku neşêtin harîkariya Emrîka bikitin, Iraq di wê wê rêrewê de bigehetin armancên ku Emrîka divêtin. Bigehetinê. Ew jî wekî we amaje pê kirî hebûna Îranê hebûneka bihêza Îranê li Iraqê ya bi taybetî jî rêka grûpên milîşyayên ciyawaz ku Îranê li serdemê ciyawaz de dirust kirine û harîkariya leşkerî û aborî û siyasî hemî şêweka piştgiriya wan dikir ku Iraqê na seqamgîrî biketin. Me dît ji van domahîka jî ku çendîn şêweya Herêma Kurdistanê kefte ber hêrişên Mûşekî û dronên van hêzên ku girêdaye û yan jî nêzîkî Îranê ne û her wisa jî ew hêrişên ku hatine kirin li ser balozxaneya Emrîka li Bexdadê û binkeyên leşkerî û hêzên leşkerî li Emrîka li Êraqê de rojane ya ji mawa ma dikin ber hêrişê van grûpan jî. Yek ji taybetmendiyên seredana Bidenî bo Rojhilata Navbarast nûhket vê vî serdemî de ew e, xwe sê xala de dibînitin. Yek ji wan xalan ew e ku divêtin hawkariyeke cidî bête kirin navbeyna van dewletên ku li ser mêzekê kom dibin, taybetî jî seqamgîriya Rojhilata Navbarast, seqamgîriya navxweya van welatan û harîkarîkirin dijî hizr û bîr û bawerên tundûtîjiyê û her wisa jî ew rêxrawên ku. Bo vê mebestê şerî dikin yan jî armanca wan ew wekî bêjin DAIŞ bitin, wekî bêjin Hizbullah bitin, wekî bêjin dewleta Îran bitin. Ew grûpê ku Îran harîkariya wan dike dibin hokarê neseqamgirî li vê rojhelatê. Diktor Serdar bi kurtasî ji kerema xwe ji ber demê min yanî gava pêşî Mustafa Kazimî biçît gelek tekezî li ser wê yekê kir ku nakevîte nava hîç hevpeymanî û berekê. Erê baş e beşdariya Mustafa Kazimî bêjin di perawezên vê lûtkeyê û civînên wî dê çi destkeftekê bo Iraqê li pey xwe bîne ji bilî wê ku îmza hatiye kirin di navbera Siûdiyê û Iraqê ji bo meseleyên karebê. Berî ku Kazimî seredana Erebistanê bikitin, babetek li govara Foreign Policy ya Amerîka de belav kiriye ku armanca seredana xwe bo Erebistana Siûdî diyar dikitin. Xwe bo Kazimî destkefteke dîplomasiyê mezin e ku beşdarî vê rêkeftê ya vê lûtkeyê diçe bikitin. Kazimî wekî serokwezîrê karbiker noke neşêtin hîç rêkeftineke mezin bikitin. Armanca serekî ya Amerîka û welatên roj, welatên erebî jî ew e ku heger me ber em berê xwe bidinê siyaseta Kazimî li van domahîka de çend sê sal domahiyê de ew bûye ku hêdî hêdî bere û komelgaya erebî ve biçitin. Hewl didin Kazimî hewl didin ku xweş Îranê dûr bêxetin û awîteyê komelga welatên erebî bitin ku eve jî Amerîka gelek gelek hez kitin. Bi dirustkirina peywendiyên gel welatê Kendava Fars, dirustkirina rêkeftina Şam navbeyna Urdunê û Misr û Êraqê de û her weke ji asayîkirina peywendiyan gel Ereb gel Erebistanê Siûdî û dirustkirina keş û hewayê danistandinê wekî miyangîr yan jî navendgîr navbeyna Îran û Erebistanê Siûdî Êraqê şiya roleka baş bileyzitin vê babetê de bibidin cê mitmaneyê. Xala serekî nokê ew e Aya Êraqa dahatî hikûmetek ku piştî Kazimî bêtin ser hukmî dêşêtin welamderê van xwestin Emrîka û Erebistana Siûdî û Îsraîl û heta welatê dî bitin vê babetê de ji bi dîtina min pirsyareke ku dibêtin em çawaran bin heta wekî biyê du heyvê dî hikûmeteke li Êraqê bête ser kar ku bişêtin. Hikûmeta Êraqê noke neşêt hîç pêngaveke bike çimkî hikûmetek karbiker e. Tenê beşdar e di vê kombînê de dîtina min sifetekê rawişkarî yan jî sifetekê dirustkirina peywendiyan gel hikûmeta dahatiye Iraqê ku amade ku beşdar bit yan jî layenek bitin bibêtin cêpê xwe li vê komelgaya erebî û emrîkî de hebitin. Beşdarbîna Emrîka yanî beşdarbîna Iraqê rastexwe jî gel vê vê lûtkeyê de jî tête wateyekê Êraq narastaxwe di peywendiyeke asayîşî gel Îsraîlê jî îmza dikin. Çikûnê armanca serekî ya Bidenî bo Rojhilata Navrast ew e ku peywendiyên Îsraîl û welatên Erebî taybetî Erebistanê Siûdî jî bihêz bikitin û xwe jî wekî bêjtin hatina Bidenî bo Rojhilata Navrast bo Erebistan Siûdî ew e ku asayîkirina peywendiyên Emrîka û Erebistanê Siûdî asayî bibitin û guşarê bêxe ser Erebistana Siûdî da bişê berhemê xwe yê neftê jî kê zêde bikitin û ew bargiranî ku li ser astê cîhan cîhanê dirust bûye hawlatî welatên cîhanê gelek welatên cîhanê jî îro ke hewl yanî metirsiya hindek ku tûşî şikesta aborî bibin. Biden hemî hewlê xwe dide ku vê babetê de serkeftin bibitin. Gelek spas bo Diktor Serdar Musa, şarezayê siyaseta navdewletî ji Malmoya Swêdê, tu her hebî. Spasiya we kim, memnûn.